Rêxistina Human Rights Watch raporek belav kir. Tê de destnîşan kir ku hikûmeta veguhêz ya li Sûriyê di edaleta pêvajoya demkî de gavên cidî neavêtine. Rêxistinê bang li hikûmetê kir ku tevdîrên berbiçav û berfireh bigire da ku hesab ji hemû sûcdaran were xwestin. Rêxistinê di raporê de diyar kir ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê sozên xwe yên pêkanîna edaleta berfireh ji bo qurbaniyên aloziyê pêk neanîne. Human Rights Watch destnîşan kir ku hikûmeta veguhêz tenê gavên şeklî davêje û tenê edaleta pêvajoya veguhêz di danezana destûrê de bi cî kiriye. Her wekî bal kişand li ser komîteyên xwecihî yên ji bo lêkolînkirina komkujiyên Peravê û Swêdayê ava bûne û diyar kir heta niha komîsyonan nexşereyek zelal ranegihandine û tenê girîngiyê dide sûcên hikûmeta berê. Her wekî hikûmeta veguhêz xwest yan jî rêxistinê jê xwest ku nexşereyeke zelal ji bo edaletê û hesabxwestina ji hemû aliyan diyar bike, çaksaziyên qanûnî gerek bi cî werin, tevî dadgehên cinayetên navneteweyî bibin, qurbanî û rizgariyên ji sûcan gerek beşdarî wê bibin da ku edalet were sazkirin.